Temaşevanê me yê ezîz, dema we baş be, kulamê dengbêja çavkaniya me Kurda ye. Ku dengbêjî ji holê rabe av li ser zimanê me, çanda me, dîroka me, edebiyata me dimiçiqe. Mamoste Sadiqê Tatosê ji bo Federasyona Dengbêja ava bibe dixebite. Lê belê bila keda dengbêjê me yê berê wenda nebe. Kilamên wana xera nekin û evana malê min e nebêjin. Ku federasyon çêbibe her tişt zelal dibe. Di zaroktiya me de dengbêjê me yê berê Resoyê Mihacir, Şakirê Bedî, Huseynê Orginosê, Tahro, Sidîqê Şêx Welya, Sidîqê Dudeng, Mele Nûredîn hebû. Xwedê vana gişka bi rehma xwe şa bike. Niha jî ji wan dengbêja Zahro maye. Xwedê saetekî xweş bidê kêmasiya wî ya nede me Kurda. Hecî Abdulbaqiyê Şelûlê şagirtê Reso ye. Di dawata da, di civata da kulam negotiye. Ji bo xatirê min du car bû mêvanê bernama min. Emrê wî 80 sal e. Di wî emrê xwe de meriv heyrana deng û hunerê wî ye. Kîjan dengbêj di civata Reso de bûya, bê destûra Reso kulam nedigotin. Merivek li ba Reso di derheqa dengbêjekî de tiştekî nebaşî bikira, Reso dinya serê wan de xera dikir. Merivê mala Reso jî ji tirsa Reso nikaribûn derheqa dengbêjekî de nebaşî qise bikira. Dengbêjê me yê berê qedrê hevdu rind dizanibûn. Lê dengbêjê me niha li ser xezîna dengbêjê me yê berê hunerê xwe pêk tînin. Yekîtiya dengbêjê me yê niha tune. Bila dengbêjê me yê berê bidin ber çavê xwe ji wana re bibe ders. Mamoste Sadiqê Tatosê du cara bû mêvanê bernama min. Di derheqa wiya de min agahî dabû we. Di vî bernamahanê de jî helbestekî çêkiriye ê di vî bernamê de ji me re bixwîne bi xatirê we. Êvar baş gelê godervana. Ez vî vîdeoyê dişînim ji mamoste Salih Babo re. Nivîskar, araştırmacı nivîskar mamoste Salih Babo re pirtûkê wî jî hene. Selam û rêz ji mamoste Salih Babo re. Helbestekî min nivîsiye Germahî ez ê çêkim jê re bişînim. Min xewnek dîtibû xewna xwe da eşqa dil. Ez sar bûm li hespê hişimoz pêşiya min da deşt û zozan. Min berê xwe da çiya û banî gelî newal û mesîlan. Ji min re bûbû xewn û xiyal û eşqa evînê eşqa dil. Newarekî kûr û dûr ew gunda ket pêşiya min ez heliyam. Ew gundê ketibû xewn û xiyala min ew gunda bû. Hespê min germa havînê meha tîrmexê heliya ji tiyan. Min jor da xwe berda kaniya nava gund nava komê zeriyan. Komê zeriyan kelam û helbest û bêj digotin di keniyan. Ew zeriya xewna min da xuya bû nava zeriyan da. Ez heliyam. Min bi serê hespê xwe girt. Ketim nava komê zeriyan. Ew zeriya ketibû xewna min tasek av da destê min. Lê zeriyê esmerê bej bilindê çavhêşînê rûnermê por dirêjê. Ji eşqa keça kurd ez heliyam eşqa evînê ket nava dilê min. Xewn û xiyala min hat ber çavê min. Şiyar dikirim ez ji xewna şîrin ez heliyam. Ji eşqa evînê şewitî nabû dilê min tî û birçîbûn neket xiyala min. Ba û baroz çilê erbeîn nacemê tîne nabû dilê min ji eşqa dil. Germa havînê meha tirmehê li çola ereba Ger nebû bejna min ji eşqa dil. Çi eşqa min eşqa evînê eşqa îlahî ket pîra min. Eşqa îlahî xwe gihand bejn û bala min. Ez heliyam. Ez heliyam.